Mûçeyan ku heyama zêdetir ji sê mehan e mûçe wernegirtîne û em ev çendîn roja xwenîşandanan li dar encam didin bo daxwazkirina mafên xwe. Bo gotûbêjkirin li ser babetê xwenîşandana û nerazîbûna hewlatiyan niha Behzad Zêbarî Parlementarê Yekgirtû li Hewlêrê bi me re di heman dem de Wehbî Yûnis Serokê Sendîka Mamosteyan Liqa Duhok li Duhokê me re ye. Lê destpêkê çime cem Behzad Zêbarî. Kak Behzad ev demê te baş. Kak Behzad ev xwenîşandan û nerazîbûnên hawlatiyan ku encam diden û daxwaza heqê xwe dikin di cihê xwe de aya mafê we ye xwenîşandanan bikin? Belê ev demê we baştir navê Xwedê mezin û dilovan silav li ba we hemî bînerê xweş tevî. Belê fermanberê Herêma Kurdistanê û mamosta bi taybetî ku werzê xwendinê dest pê kiriya sala 2015 û 16 mafê wan e rastî berî nûke du mehan mûçe texîr dibîn piştîngî bîne du meh û nîv û piştîngî bîne sê vêga vê berif meha çarê ve çît bi rastî. Berindê hikûmeta Herêma Kurdistanê pêtiviye bi ciddîtir pêda çûne vê Dabeşkirina mûçên fermanbera de biket û mamostaya qutabxana de biketin da pişên Herêma Kurdistanê rêve biçît rastî û bi taybetî xaleka dî ku vê gavê nakokî mabeyna hikûmetê û perlemanê yanî geştî astekî gelekê berz. Pêtiviye wextê qeyrana da hikûmet û perleman pêk ve hemaheng bin da pişên qeyrana çare kin. Ji ber wê çendê Bo nimûne ev belênê ku hatiye dan bo Perlemanê Kurdistanê li Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî Wezîrê Samana Sirûştiyekan ev rûk ev belêne çendîn car ev belêne dubare kirîne nehatîne cêbecêkirin. Ji ber hindê ev nerazîbîna fermanbera roj bo rojê ya berfireh dibîtin Silêmaniyê bigire û berev Hevlêr û berê cihê dî ji ve têtin ber rastî. Ber çi ku ez bêjim vê gavê du belge li destê me ne yek ji wan raporta Wezareta Samana Sirûştiyekan ya çarê Hizeyranê sala 2014 her wetif ku ew ew îtîfaqiya hatiye kirin gel kompaniyê neftê 15 6 2015 were. Berindê dîf raporta Wezareta Samana Sirûştiyekan zor aşkira ye ku ev xiştelnik hemî endam parlemana heye li Parlemanê Kurdistanê heye dîf vê xiştê diyar kiriye ku heyva Vê gavê ku em ê teyva neh da zêhetir milyon bermîlê neftê rojane biçin da mûçe bê pêde dabînkirin û pêdawîstiyê hemî wezaret û fermangehê Herêma Kurdistanê bêne cêbecêkirin. Bo nimûne ek em wergirîn tîkrayê sala 2015 ku neh mehê tê perî neh heyvê tê perî yanî tîkrayê wan rojane 845 hezar bermîl dikin. Eger em sera bermîlê 45 dolara hesîb bikin û 20 sadê mesarîfê di ve kompanya lê derbînîn dê derkevît bûme parê heyvane 913 milyon dolar û dahatîş taban dahatî heyvane Tîkrayê dihatî hev yê nav xwe Herêma Kurdistanê 140 milyon e. Yani wate ekem sercemê wergirîn dê te milyarek û 150 milyon. Milyarek, milyarek û 105 milyon heyvane miqabil miqabil da te 990 milyon dolar. Yani teqrîben milyarek mesrufatê mûçe û gel hemî wezaret û pêdawîstiyê Herêma Kurdistanê ke yani zêdebarê çendê heyvane 150 milyon dolar zêhetir in va mesarîfa. Yani eger ser hindê şima sê heyva sê heyva vê gavê eger efwan bes da vê tekmîle kem eger sê heyva tu lêk de eve ev mûçê fermanbera lê bîniye derê ku 850 milyon 850 milyon dolar diken dê derkevîtin du milyar du milyar û 450 du milyar û 450 milyon dolar lêre yani ev ev pare vê gavê pisyar ev ev pare li kê ve ye pisyar bû wezareta Samana Sirûştiyekan Wezareta Belê ka Behzad pisyara wê ka Behzad pisyara vê paşî dê çime cem kak Wehbî û pişt re dê me li cem te û dê li te pirsim ka ev pare li kî ve û kî ve diçin. Kak Wehbî niha li sinûrê parêzgeha Silêmaniyê mamosteyan grev ji karkirinê kiriye û neşine holên xwendingehan û daxwaza mafê xwe dikin û daxwaza mûçê xwe dikin û li sinûrê Koye û li Hewlêrê jî gelek ciha neçûne holên xwendinê. Aye bo Duhoka bêdeng e? Aye sendîka mamosteyan hema ew sendîka niye ew li Silêmanî hey? Bo heya niha sendîka mamosteyan leqê Duhok ya bêdeng e heya niha çi gav navêtîne? Belê, dem baş, em wek Yeketiya Mamostayê Kurdistanê li Duhokê helkeftina ku sibehî şeşê de cejna hemî mamostan e li seranserî Kurdistanê. Em cejna hemiya pîroz dikin, daxwaza serkeftinê bo hemiya dixwazîn yê giştî li hemî Kurdistanê bi taybet mamostayên me li parêzgeha Duhokê cejna hemiya pîroz dikin, cihê serbilind bîye em ku xwe serbilind bînîn, em xwe serbilind bînîn bi mamostayê xwe. Rast e mamoste heqê wî ye, mûçe ye, kes çi mineta li mamostayî naket, ne ne Êketiya Mamosta, ne Wezareta Perwerdê, ne hikûmet, em wek Êketiya Mamosta bo mamostayî çi bikeyn, em hêj kêm e. Em 24 saet a em wek Êketiya Mamosta, wek sekreteriya em ê li mafê mamostayî digerîn, mafê wî jî ew mûçe ye. Heya niha we çi kiriye? Sendîka Duhokê çi kiriye bo mamostayan? Ew çi kiriye? Mûçeyê sê mehan nehête dan. Rojane berdewam me kombînêt me dikin, em kombîna dikin li gel sala me li gel sekreteriyê ku mûçê mamosta peyda kein. Li wek perwerdê eleqetên me gelek quwet in, hemî dûçûna, hemî damezrandina, hemî tişta em ê li gel mamosta her xedreka mamosta dikin, em ê li gel Bo mûçe nehête parvekirin. Eger peywendî tewer baş bin gel wezîrî, gel hikûmetê aye bo mûçe nehête parvekirin. Xelk mamosta çaverê mûçeyê dikin, çaverê çi tiştekê dî nakin. Bo bo ronkirinê bo cenabê te aha ev rûke jî aha vê gavê jî Yeketiya Mamostayê Kurdistanê her mekteba sekretariyê yê di kombînê de û ev rûke mew'id bo serawezîrê perwerdeyê wê darayê her duka bidin. Ku kes wekî me wek yeketiya mamosta wek ji hemî fermanbera xemxor nîne bo mamostayê. Bes em daimen em ê dibêjin her tiştekî bît heqê mamosta ye çi biket dirist e çi biket bes tiştekî ji hemiya em li gel wê tiştî nînin wek dihok wek dihok Belê kak Wehbî li gorî ew pêzanînên niha ku kak Behzadî amaje pê kirîn niha Krîz, qeyran li Herêma Kurdistanê nîne, qeyrana darayî nîne. Li gorî ew axivtiyên wî gotîn, ew dateyên niha belav kirîn ku mehane 913 milyon dolar mehane dahatê Herêma Kurdistanê ye. Aya ev dahate hemî kî ve çîtin? Daxwaza sendîkayê çi ye? Boçî boçî maaş nehête parvekirin? Dê sendîka çi ket ku zextê li hikûmetê bike heya ku îstîhqaqê wan bidetê? Belê me rêza bo Seydayê Behzad hey wê perlemanî heger ev tiştê wî ewî gotî rast bît rastî em jî aha em ê me aha eve divêt em ê dipêve em rojane rojane em bi bo çi em dibêjin me sera wez ev rike jî mew'idê me gel wezîrê perwerdê bo gel wezîrê darayê bo ku em sera bideyn ku em û heyvane heyvê çûn jî em e gelek zehmeta pê vebirî heta em mûçê mamosta ewî dikeyn heke ev tişte rast bît ev pare heme hebît Fi'len mamostayê me heq e gazindê biket, hikûmeta me gelekan e heq e, sendîka hemî nabijin ew dîne lazim hemî kar bikin ku vî pareyê bo mamostayê peyda kin. Heke rast bît, heke rast bît ev ev erqamê Seydayê Behzad bijît li ber destê hikûmetê bin, wellahî em êk ji wa ez êk ji wa me Em ebed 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 qebîl nakin ne ji hikûmetê ne ji wezîrê perwerdê ne ji wezîrê darayê ku mûçê mamoste nede. Em qebîl nakin. Em jî em ne bi kiryar rast e bi kiryar em ê li gel em ê dikin rojane em ê dipêve. Em ê sera de dana wezara perwerdê dikin em ê kombîna dikin em ê dikin. Bes tiştekî em hes nakin em qota biyê xwe ku ev rike pêşmergehê me li singê cepheyê xwe bi dete kuştin an şehîd bin hewe dî dî Deh pêşmergehên me ser jê kirin ev rikem eyalê wan firikên em wan firikêne ser şerî çatê wan bin destî rav kin bêjine her nemal em dewamê nakin. Belê bes kak Wehbî eger mamostayê pêlav nebît ketê kak Wehbî eger mamosta pêlav nebît ketê kiraxarî nebîtin fişara pêçê nebîtin cil û berka bo xwendekarê xwe bo telebê xwe bo zorokê xwe ku zorokê wî jî heman dem de xwendekar in. Eger va hemî kara neşib ketin, yanî ça dewamê biketin, bi çi rewşeka derûnî di şed nav xûlê de di dersa bêjte xwendekaran? Rast e min gote te pêşî heqê mamosta ye, mamosta rast e kirêdar e, yê deyndar e, walla hinde mamosta tê neketiye mamosta 5000 birîkê danîne. Ez li gel te me. Bes ev qeyra ne bes mamosta bi tenê ye. Me çend wezaretê hene li seranserî Kurdistanê bes ne bes mamosta ye. Rast e mamosta, em wek êketiya mamosta, em bijîn heqê mamosta ye, em ê li dîv ve rojane em ê seredana hemî wezarete dikin, em ê sera xezînê dikin, em ê me peywendiyê gel hikûmetê heyin, hikûmet yê cewaba me dide ser gele, bes em a tiştê wextê Seydayê Behzad bijît. Ev pare mewcûd bin hikûmetê wellahî nedete mamostayê, xedereka mezin mezin em ê dibînîn. Belê kak Behzad, kak Behzad. Ez dubare dikem, ez dubare dikem. Belê. Dubare dikem em ji dil sipasê mamoste dixwe keyn hemî tişta em hemî hewl bideyn moçê wî peyda keyn be serên dira em holê dixwandinê jî betal nekeyn. Bele kak Wehbî eve karê hewe heng sendîka ne dîva beravaniyê bi hemî awayekî ji mamosteyên xwe bikin. Lê çime cem kak Behzad kak Behzad beriya biçime layê kak Wehbî me amaje pê kir ku ev dihate hemî kî ve çîtin. Yanî bo ev dihate li ser xelkê, ser fermanberan, ser mamosteyan nayête parvekirin, îstîhqaqê xelkê nayête dan. Ev dihate hemî kî ve çitin? Karê perlemanî çi ye? Aye eger ev ev kare her berdewam bîtin dê perleman çi kin? Endam perleman dê çi kin? Belê min divêt amaje bi xalekî kem hindek rûnkirina bidem bi rastî. Em hemî zanîn pirsa neftê ya Herêma Kurdistanê pirseka naşefaf e. Gel vê neşefafiyetiyê me me amaje bi raporta Wezareta Samana Sirûştiyekan kir ya sala 2014 ku li heyva şeş de îna perlemanê ev e xalek. Eger me yanî hat û em bêjîn hindek xelelê teknîkî heker çê bin ferezen yanî bêjin vê gavê melyon melyon bermîl rojane neçin ber hindek xelelê teknîkî em dê hên me belgekê dî dest de heye ku di heyva pênc de 2015 Ku Encûmanê Balay Neft û Gazê bi taybetî Wezîrê Samana Sirûştiyekan gel hemî aliyê siyasî civiyan ku palpiştiya wan bikin, palpiştiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin bo serbixwe û borî serbexwe neftê firoşin, dabşên, mûçe û budcê pêwîst bo Herêma Kurdistanê dabîn kin. Her wata li gel hemî serok fraksiyonê di Perlemanê Kurdistanê û gel Lijna Samana Sirûştiyekan û Dareya Rûniştina Xwe ev belê nepêdane ku belê eger hink rêkê bidene me, Em serbixwe aborî dest ve bînîn. Ev e li 15 şeş dê gel çend kompanyayeka wajûyê wajûma kirî heyvane ev kompanya 850 melyon dolara dê dene Herêma Kurdistanê miqabilê neftê. Bê ku tu seh ke ew neft ew rêje biçît yan neçît dê heger ew rêje zêhetir çû dê hê zêhetir hête ser hesêba Herêma Kurdistanê heger kêmtirî çû dîf wan ev wajûyê tatîne kirin gel wa kompanya Ev kompanya divê parey dabîn ken 850 melyon dolara, yanî ev e çar heyve, çar fî 850 ev e sê milyar û 400 melyon dolar. Eke heyva şeş bi îtîbar mûçê heyva şeşî hatiye dan heke lê bikujîye ve dîsan dîf raporta ewa ku me behs kirî û vê nefsê jimare derkevît du melyo du milyar û 550 melyon dolar vê gavê dîf hesabata neyê diyar e mefrûz ew e Parê va sê heyva yê mûçê fermanbera pê hatiba dabînkirin heyva heft û heşt û neh vê gav ev qeyrane nema ma bi rastî. Bela bela me heta vê gav qeyrane ya berdewam e. Lêre zûra giring e. Belê. Ya giring ew e yanî vê gavê wezîrê samana sirûştiyekan yanî bête Perlemanê Kurdistanê tewzîhata bi dest ser va her du hem raporta xwe bo me tewzîh ket ku berî saleke da Perlemanê û hem berî Çar heyveş ev belêne da Serokê Fraksiyona Perlemanê Kurdistanê ku heyvane 850 melyon dolarê misoger e. Eva rûn keteve, eger nehête Perlemanê rûn neketeve, diyar e yanî xelkê me yê bi guman keftî û yê heqe bi guman bikevîtin û berindê va girdbûneva berdewam dikin. Ev rû te behsê mamosteyan kir. Mamosta dê çawa şê çît wana xwe bêjîtin Belê kak Behzad pisyara min ew jî ew e kak Behzad. Çawa şê dilê wa xweş ke yanî behsê cejnê kir, cejna mamosteyan. Yanî cejn ew e dilê wayê xweş bît, yanî mûçê wa bête dan, wekî got Belê Kak Behzad. Kak Behzad, wek te amaje pê kirî ku krîz, krîza darê Herêma Kurdistanê nîne, parekê li ber başê li ber dest heye û dahatekê başê li ber dest heye. Kewate eger perlemanî çi pê nekirêt, nekarin vî dahatî eşkere bikin û îstîhqaqê xelkê dabîn bikin û dîfaa ji îstîhqaqê xelkê bikin. Aye bi çi awa perleman, endam perleman Di piştevaniya xwenîşandan û girbûna û boykotkirina dewam û ew şêt wesa dê bi çi awa piştevaniya vî fermanberî vî masoyê biketin. Yanî zanî çawa heke vê gavê hikûmeta Herêma Kurdistanê hemahengiyeka şefaf û ya aşkira heba digel Perlemanê Kurdistanê hingî perleman da çîte nav van xwepêşandera da da bêştê da belê nadetê belê nadetê filan rojê dê mûçengoyê te dabîn kirin tawa dê qeyran kûtayê hêt belam wextê ku ne şefafiyet hebît û hikûmeta herêmê neyête perlemanê van daxwazêt fermanbera aşkira neket ka kengî de ev mûçe bo hête dabîn kirin hingî teb'en perleman dê berdewam bî ser fişarêt xwe êxte ser hikûmeta herêma Kurdistanê û gel va daxwaziyêt va Xwepêşandanan e bo nimûne evro me ya daştek hem bo ragihandinê hem bo serokatiya perlemanê wek Fraksiyona Yekgirtû Îslamî Kurdistan me da serokatiya perlemanê ku zîtirîn wext hikûmeta Herêma Kurdistanê mûçê her sê her sê meha dabîn ket. Yê heyva heft û heşt û neh çikî rastî zêdetir li wan ye. Ev qeyran e bi şikilê heger berdewam bin zêdetir tehemil nemînît, xelkê me mitmane namînîtin. Ji ber hindê Parlemanê Kurdistanê dê berdewam pêkûlêt xwe berdewam ket û dê fişarê xiste ser hikûmetê ku bi zêtirîn wexit ev pare wê bête dabînkirin. Çikî bi rastî bi hemî qenaeta me yanî şiyan de heye belam Aya ev pare nahête dabeşkirin? Vê gavê wezîrê darayî ji ma çend cara aşkera wextê ragihandinê ji da behs hesabat ku vê gavê 10 10 yan 16 hesabê hey li bankê ku parê neftê tête tê de yek hesab ya da wezîrê darayî ew hesabê jî ya betal e mena ew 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 15 hesabê dî lazim e wa aşkera kin wa bank wa 15 hesaba çend pare tê de ye ev rûke ya aşkera niye ev rûke ya şefaf niye bo herê û Parlemanê Kurdistanê berhindê parleman dê berdewam bît dakokiya Dakokîkirin bû daxwaziyê di van xwepêşandaran û Kak Wehbî Kak Wehbî derbareyî sendîka, sendîke mamoste û sendîkên din ew ê li nika li Herêma Kurdistanê kar dikin. Aya ev sendîka serbexwe ne bi awê serbexwe bo berevanîkirin ji daxwaziyên mamosta û endamên xwe kar diket yan jî bi berjewendiyên hizbî kar diket. Niha wekû diyar bû li Silêmanî xwenîşandin têne kirin lê Duhokê nayêne kirinê. Boçî ev difaqê heye? Belê mamosta bibore navê te ne sendîka ne çunku ne wextê dibêjin êketiya mamosta navê wa êketiya mamostayê Kurdistanê ne êketiya mamosta Kurdistanê hemî hemî tewafiqî ye hemî lanê siyasiyê tê de xir her Silêmanî bigire heta Duhokê 12 leqin muwehîd li îhtîmale li Silêmaniyê an li Helebçe Hindek her ta ev tişteyê kiriye. Wek Silêmaniyê jî hemiya nekiriye. Wek leqê kamil wek leq nekiriye. Wek kert du kerta 12 leqin her leqekê pênc şeş kertê bi ser ve. Weke wek leqa Duhokê pênc kertê bi ser ve. Kak Wehbî, Yeketiya Mamostayên Silêmaniyê bi temametî piştevaniya xwenîşandan û mangirtina mamostayan dikin. Belê li Duhok û Hewlêr her bêdeng in û Çi tiştê ragihandin û çi piştevaniyek li mamosteyan nekiriye. Boçî ev ev yeke heye? Boçî ev cewazî heye di beyna êketiyan de Duhokê û Silêmaniyê û Hewlêrê? Berêz min gote te em wek êketiya mamosta ebed çi cîwazî navbeyna Silêmanî û Duhokê ebed nîne. Ew tiştê em me kirî Silêmanî çi cara nekiriye an tiştê Silêmaniyê kirî me yê kirî Ebed ferqe nîne. Nûke ew nîne rê Silêmanî aha nûke nê kombînê da li sekretariyê li gel ew ê dî. Ew hinda mamosta neçûne ser şari'î ne bi navê hemî mamostayan e. Nexêr we nîne bi navê hemî mamosta neçûne. Ew beyana hatiye xwarê êketiya mamostayê Kurdistanê we nîne. Mekteba sekretariyê nînera heta hemî mamostayê Kurdistan dikin. Nînera ta 12 leqan diket. 12 leqin du çend kertekê dihatîn. Her miştî min gotiye te Duhokê bi tenê pênc kertin. Pênc kert Duhok e, Zaxo ye, Amêdî ye, Şêxan e, Şingar e. Wel wek Silêmanî îhtîmale çend mamostayê hatine ser şerê an Koyê an Germiyan. Ema wek wek hemî mamostayê Kurdistanê wenîne nehatine ser şerê em li gel em li gel mafê mamosta em bi hemî tişta gel bes em li gel hindî nebîne ser şerê em li ser gel Belê kaka şerê ne derî medresa bigirîn. Belê kaka bî. Bi kurtî tu dibêyî destê hizbê nav êketiya mamosta û rêkxirawan de heye. Ji ber hindê tensîq li gel êketiyê de nîne. Wellahî berê bi Mesûdî, wellahî berê bi Mesûdî ev cuma cumaetê me xir tûrîştî bûn, ê girtû bûn, ê ketî bûn, aşûrî bûn. Min ev pisyara kir, min gotî wellahî we bille ez ev rû ev e çar sal e, ev e sala heştê ez lê ketiya mamosta, çar sal e weke serokê leq, çar sal e endamê leqê bûm, yek hizba me, yek kesî negotiye me tedexil çolê me danekiriye ev e tebet. Yanî we we ez wisa pê hesêm îhtîmal li layê dijî nefsî tişt bîn. Wek duwa tedexil me danekiriye em. Belê zor spas bo Wehbî Yûnis. Serokê Yeketiya Mamostayan Liqa Duhok di heman dem de zor spas bo Behzad Zêbarî Parlemantarê Yekgirtû ku bi awayekî rasta xwe li Hewlêrê bi me re bû. Zor spas. Civata Parêzgeha Neynewa parêzgarekê nû bo Neynewa hilbijart ku Nahya Elqûş ew hilbijarte hat kirin. Nûçegan NRT radigihîne. Berî nîvro îro endamên Civata Parêzgehê Neynewa li Nahya Elqûş ya ser bi qeza Tilkêfê civiyan û Nûfel Hemadî wekû parêzgarê nû yê Neynewa hilbijartin. Nûfel Hemadî li kutleya Nehzaya Sunî ye û 21 dengan civatê hilbijart. Civata Parêzgeha Neynewa ji 39 endaman pêk hatiye û lîsta Nehza bi 19 kursiyan zûrtirîn kursî hene û piştre lîsta Birayetî û Pêkvejiyan bi 11 kursiya hene û Yeketî jî sê kursî hene. Parêzgarê Neynewa di meha Hezerana sala derba.